Bihayê dînar beramber bi dolarê Amerîkî di mameleyên îro şemê de di bazarên Herêma Kurdistan û Iraqê de bilind bû. Her 100 dolar gihişte 146,500 dînar e. Her wisa li Borseya ya Harisiye û Kîfah bihayê 100 dolar li astê 146,000 dînar in mamele pê hat kirin. Demekê de di dawîn mameleyên pêncşemê ya hefteya derbasbûyî de bihayê 100 dolar bi 147,750 dînar in mamele pê dihat kirin. Ev e demekî de ye Parlamentoya Iraqê bi zorîneya dengan madeyê yekê ya projeyasa budceya Iraqê pesend kir ku di birgeya duyê de bihayê dolarekî bi 1300 dînaran wate 100 dolar beramber bi 130,000 dînaran yên Iraqî daneye. Derbarê pesendkirina budcê û karvedanên wê li ser bazar û aboriya Iraqê bi giştî Herêma Kurdistanê bi taybetî mêvanekî me heye ji Duhokê birêz Diktor Rêber Fetah mamosteyê zanîngehê û şarezayê aborî li gel min e. Ev dema we baş bîtin ez ji dolarî dest pê bikim. Parlamentoyê ew yek pesend kir ku her bijîn dolarek bi 1300 dînaran wate 100 dolar beramber 130,000 dînara û ji bo ku di nav bazarê de bi sed û bijîn 1320 da bo her dolarekî bigihîte destê xelkî. Hûn pêşbînî dikin eva ku di niha di budcê de hatiye tezbîtkirin anku sabitkirin bi dê bandora wê anku karîgeriya wê li ser bilindkirina bihayê dînarî dê ya berdewam bît yan jî wekî misekinekî ew kurtxayen dibîtin. Kak Mihemed Rêzo silav. Bi rastî bihayê dolarî derêxistina Banka Merkezî û çend xistina roya dolarî heye. Li ser bêjin sekoyê ku Banka Merkezî pê derdêxistin. Ji ber hindê fakterê serekî yê ku kartêkinê li bihayê dolarî diket çend banka navendî tişêtin şiyan hene. Rast e wekû jimare niho ji 200 milyona rojane pitir ya tê xiste di bazarê de lê di praktîkê de ev hewaleta bara pitir dibin mercên Banka Federalî ya Amerîkî ku mercê dixwe dîkin hemî nakevne dibin bi wî barî de ji ber hindê jî gelek ji van miamilatê ku niho bi nav bi 250 milyon dolar êxne bazarî de hemî nahekevne di praktîkê de lewma jî kartêkirin ser bihayê dolarî heye bihayê dolarî 146 147 û berev bilind bûn ve bû car berev nizm bûn ve ye. Manayê budceyê hind fakterekê serekî nîne li ser bihayê dolarî ji ber ku xistina roya bihayê dolarî ji layê Banka Navendî ve û wan givaştinên ku Banka Federalî ya Amerîkê li ser bêjin siyaseta nextîne ya Iraqê diketin û bo ji hindê ku dolar nehête revandin ji Iraqê û hindek welatên dî ya hindek rêkxirawên dî bi kar neyînin babetê herê serekî yê kartêkirinê dikeve. Eger ne ev babete êkila bibîtin bihayê dolarî dê hête di bin çila de û dê nêzîkî 36 a 37 a bîtin û dê nêzîkî bihayê banka navendî bîtin ku 132 e. Kewate yanî eva ku niha budcê pesend kirî em neşîn bêjîn nûçeyekî gelekî dilxweşker e ji bo bazarê ji ber ku gelek fakterên dîn hene ku Banka Federalî vê bigirî te ber hewa ku bişêtin nirxê bijîn bihayê rasteqînê dînarî bo vegerînîtin. Belê her wextekê Banka Navendî şiya 250 milyon dolara rojane bêxite di bazarî de yê heqîqî yanî neyê ku hindek ji van miamela bizivirine ve yan careka dî bo xwedana parê wan ew dî wa bizivirîte ve wî haletî ez bar dikim bihayê dolarî dê dakevîtin. Dihête zivirê te dibin 140 de û heta 130 û tişteka jî ez bar dikim dihêtin. Fakterê serekî yê ku kartêkirinê lê diket ev ye. Şiyanê Banka Merkezî, Banka Navendî bo hindê ku dolarî bexte ro. Baş e ev budceya ku niha bijîn dengdan li ser dihatiye kirin bo sala darayî ya 2023, 24 û 25 e. Eva ku hatiye amadekirin jî wekû binaxeyek ye. Di salên 2024 û 25 de gelek destkariya evan birgeya nayête kirin. Tenê destkariya hejmara dihête kirin. Hûn pêşbînî dikin ku ev e di salên bêd de taybetî li 24 û 25 de qebarê Kurd anînê dê gelek zêdetir ketin ji ber ku ev binaxê ev sala bihatiye danan. Dê bî cudahiyên mezintir hebin digel salên bê. Taybetî bo nimûne nirxê neftê çi bî gorankarî bi ser de bin. Belê kak Mihemed xwe budce qanûna budcê texmîna bo salê dibihêt bo sala 2023, 24 û 25. Bi rastî kawdanê Iraqê werê kiriye ku bo sê sala bîtin ji ber ku tu dibînî heta ku budca salekê tête pesendkirin çend bigire û vekêş li ser têne kirin û çend siyaset tedexilê dike. Ji ber hindê jî haleteka sihî ye bi rêya min wek bi taybet bo Iraqê. Bo sê sala bîtin ji ber ku da ji vê bigire û vekêşê jê qurtal bibin. Lê mena wê ew nîne ku mîzaniyet xîtamiyet salê li ştî budcê bin. Mîzaniyet xîtamiyet salê dê cuda hêne darêtin û dê hêne ew dî kirin. Faîza wê dê çît bo sala dîv de û kurthênana wê jî dê dîsa ji sala dî de hête pirkirin. Du fakterên serekî kartêkirinê li aborê Iraqê dikin, bihayê petrolê ye ka bi 70 dolarayê hatiye texmînkirin niho. Dibîtin bo sala bihê dibîte biçîta 140 dolara dibît bêrte 20 dolara. Mana wê texmîna sala bihêtin ne wekî texmîna ev sale ye. Ev bihayê dolarî, ev bihayê petrolê çend bilind çend niz bît ekser kartêkirinê li ser bihayê dînarî jî diketin. Eger petrol bihayê petrolê bermîla petrolê bi 140 dolara bîtin, mana wê şiyanê hikmeta Iraqê yan şiyanên Iraqê aboriya Iraqê bo xistina rûya dolarî dê gelek bilind bin, mana wê dê şêtin çi ketin bihayê em dibêjin se'r sarf ya dînarî beramber dînarî kêm biketin berjewendiya xelkî de. Lewma jî kêşe here kêşeka mezin nîne ku bo sê sala ye çimkî tu muazenê de tişê çareser biket û siyasetê xwe yê aborî û yani siyasetê xwe yê darayî û yê nextîneyî tişê dikarbînîtin bo pirkirina çi kurthênan bî çi zêdekirin bî yan ku faiz bîtin. Baş e, li gorî ev budca ku hatiye amadekirin û niha serê du rojan e bêjin madde bi madê dibên têne pesendkirin. Te amaje bi du tişta kir. Yek ji wan bîtin ku bihayê petrolê an ku yê neftê bilind bûyî tu bibîte 140 dolar, tu wî demê de ev e di qazancê an ku di mesleheta hikûmeta ya Iraqê de dibît. Egerê hindê ku nirxê petrolê bête di bin 70 dolaran ku we daniye yanî bête 65 û 60 û xwartir di wî demî de ev budca ku hatiye danan dê rastî çi bête yanî dê çi pirsgirêk û kêşeya bo hikûmeta Iraqê çêketin? Yani ji ber ku yani pêşbînî em pêşbînî dikin ku girîngî sekter an ku dahatên neftî jî dabîtin ser çawa xwe zêde kiribin. Kak Mihemed, eger bihayê petrolê dakeft di bo nimûne bêjin hate 20 dolara, tu wê haletî te pirkirina kurthênana budcê dê gelek bo Iraqê bi zehmet bîtin. Wê haletî de dê çi ketin? Dê penayê bete wekî qonaxê çoyî penayê bete se'ri sarf dê guherîtin wekû siyaseteka nextîneyî dê çi ketin? Dê bihayê dînarî beramber dolarî dê pitir bilind biketin. Şîna 100 dolara 132 hezar dînar bo pê bên dê bihayê bilind ketê diketa 100 dolar bo 170 hezar migirtî. An bo 200 hezar ama 250 hezar. Bi siyasetê xwe nextîneyî bi rêka se'ri sarf yan ku dînar beramber dolarî û tehekim ji ku sîstemê Iraqê li ser çîtin Banka Navendî sîstemekê sabit e. Kontroliya bin ew Banka Navendî de bin kontrola Banka Navendî de şêtin tehekimê tê de biketin. Tu wî haletî de şêtin bihayê dînarî beramber dolarî bişkênîtin û hemca wî pareyê pêtivî bo îdarekirina dewletê bo peydakirina budceyê bo muça tişêtin peyda bikin bi rêka siyasetên nextîneyî ew jî ku bi rêka se'ri sarf bilind biketin. Me dît wextê dema Iraq neçar bûyî neşkayî muçan bidetin qonaxekê de bihayê petrol bihayê dolarî 122 kire 146. Bes wextê şiyanê wê zêde bûyîn di bazarê de çû 147 û çû 170 û tişteka şiyanê darayiyê hikmetê zêde bûn yê banka navendî zêde bûn careka dî îna xwarê. Ji ber hindê wekû bêjin kontrolekî tlepê banka navendî de heye rêka siyasetên nextîneyî bi taybet û taybet jî se'r sarf ya dînarî beramber ew diyê tişêtin kêşeyên xwe aborî peyda bikin. Cihê daxê me li Herêma Kurdistanê gele cem vê sehbetê dikeyn. Li Herêma Kurdistanê ji ber ku neşên siyasetên nextîneyî ne dilepê wê de ne û siyasetên darayî jî ne dilepê wê de ne, neşêne çi cara çareseya kêşeya pirêka siyasetên xwe yên aborî birêve bibin. Birêz Doktor Rêber Fetah mamosteyê zanîngehê û şerezê aborî ji Duhokê, spas bo şiroveyên hewe. Hûn gilê me gel me bûn.